Ji bo xurtkirina asta ciwanan û pêşketinên wan di aliyê werzîşê de Meclîsa Werzîşê ya Kantona Firatê çalakiyeke werzîşî li bajarê Kobanê li dar xist. Çalakî li baxçeyê Şehîd Koçero li dar ket û tê de danzdeh keç û xort beşdar bûn û li ser du pêşbirkan hatin dabeşkirin. Pêşbirka yekem ya ajotina piskilêtan bû ku bi dûrahiya 200 metreyan bû, tê de şeş kes beşdar bûn. Pêşbirka duyem jî ya bezê bû, tê de şeş keçên temenên cuda ta 200 metreyî ketin pêşbaziyê. Piştî bidawîbûna pêşbirkê Meclîsa Werzîşê ya Kantona Firatê gul li ser kesên ku beşdar bûne belav kirin. Xweber ev çalakiya me dest pê kiriye biskilêt û cerî bû. Danzdeh kes beşdarî vê çalakiyê bûn. Şeş hevalê xort bûn, şeş hevalê jin bûn. Ya xort biskilêt bûn û ya hevalê jin jî cerî bû. Ji xwe ber hemû kes hatin xelatkirin bi gulan. Ji xwe yanî armanca me di vê çalakiyê de ka tezîz û tetwîrê ji ciwanan re were çêkirin, dûrî tiştên nebaş kevin, dûrî tiştê nebaş kevin. Di demê pêş de em hêvî ne eno pir tişt çêbibin, çalakî pir çêbibin li asta Bakur û Rojhilata Sûriyê. Hevalê me jin ji xwe ber berê eno tîmê me hene yê hevalê jin yên taîra ya basketbol.